Li Şamê ku kontrol êdî ketiye destê artêşa azad arozî dewam dike. Televîzyona netewî rastî êrişa bombeyê hat. Ji ber êrişa ku vê sibê pêk hat, sê kes bi sivikî birîndar bûn lêbelê weşana televîzyonê dewam kiriye. Yek ji ber pirsyarên tîvyana netewî êriş şermezar kir û got gelo ev azadiya hûn pêşniyarî gel dikin. Demokrasiya ku hûn dixwazin êrişbirina bombeyî ya li ser dezgeheke ragihandinê ye. Li Helebê şer dewam dike. Şerê ku ev hefteyeke li Helebê giran dibe tê payîn ku di demeke pir nêz de dijwartir bibe. Bi qasî 20,000 eskerên teqûye yên artêşa Sûriyê li derdora Helebê hatin bicêkirin. Artêşa Şamê xwe amade dike ku êrişa herî mezin a 17 mehên dawiyê ve sertaxên Helebê yên dibin kontrola serhildêran de ye. Di şerê 24 saetên dawî de li seranserê welêt piraniya wan sivîl zêdetirî 5 kesî jiyana xwe ji destan. Di vê navberê de Serokwezîrê Sûrî Riyad Hicab ji wezîfeya xwe hate girtin û hat îdiakirin ku tevî malbata xwe reviyaya Ürdünê û li wir îltîca kiriye. Hicab ku ji eşîra Beşar Esedê berî 2 mehan weke serokwezîr hat bi wezîfedar kirin.